Zalim Ay jişdor Mil beşnu bala zilav meyzekir Gel hevalan oldaşa tilama janê minekin Şuğla kevin bu mişxura car ben sergi derava zalim zalim Hey zalim zalim Taliya ve dünya tüm tümrünüm. Çakam Çaka bişewte be'lana Midi vesbike Jafri jatki kavaka çari kavana Açoma serdešta jari cu meskene wana midi firka male araba dani cewana panze khule khedana ya أو دردك يا عبد الله مكرك خلقك يا ربي درماننا أو ديتنا بشنو بالا زراف ديماني سار قلي أوان هردا چاویر شبالک شمر خوش درمان دور ظالم ظالم هی ظالم ظالم تالیا و دنیا تموت مرنوین. Zalim Ay çakom ko bişevte bir rıza Dünya buhara Kalka min delal çoya koçeriya çoya serbazım Xwezî çoba mara Musana bin herda qulpê guhara hetanekî min e got ba besaya Demir nêl pê me bazane çenda bileza Derreba zalim zalim Hey zalim zalim Taliya ve dünya tüm tümrünüm. Bırakalım. Zalim Çave xelke min delal reşin ebune çaved mara İnci nefsa min atenik ba من في شمرا موسانا من ورد قلبي قورا أبيك جكا خلق آور كجاني من بدان كي آورا ترس بابي أدشوار بود زياد لهم قد كير أو مينا توبيت حسن باشا كمال باشا وقت بكامو لم يخبك شان سربان كافر درب ظالم ظالم هي ظالم ظالم. Dinyayê tim û tim mirin o. Saet xweş, dengî dinê bê, her sax bî. Wekû me ez dîm li bernama xwe de ez daxwaza straneke çiyayê ma kevnê dikim. Lê berî ez daxwaz bikim saeta te xweş te straneke ma kevin çiyayê Şingalê got. Bi rastî wekû ez bêjim straneke cihê xwe de bû û dengê xwe jî hate gotin. Destê te sax bê, her sax bî, emir dirêj bî înşallah. Sax bî. Keleşê bira wekû em ji te pirs bikin wekû cakê astengiyek ke tê pêşa te de li karê hunerî de li vî alî de astengiyê ji te re çêbûye? Xwedî astengiyê pa te çê dibe nerê. Ma niha min gelek klîbî xwe hene ez çê bikim ji milê madî ve nîne. Û dema hunermend saetekê li dor karê huneriyê be rojekê bi du roja şixul jî be wek em bêjin sewdan bêtir dibene bi aliyê şixul û meîşê û Tehda ez ê bêjim ya dengê bêjê di me jî. Dengbêjê di me jî ema ez ê bêjim dengbêj Celo, dengbêjê di weka wî kêm in. Yanî hel meqûl e dengbêjekî weka Babê Ferhan. Çê biyomiya bişixulê. Karê amiltiyê bike. Karê amiltiyê em bêna babê Nahîda Berces weke gotî ew jî birayê me mezin e. Silavê me ji wî jî re hene û me kira behsa babê Ferhanê ji wî jî re hene. Ê vêca li tehdika mezin bû û piştî van ehdatê cayê Şingalê jî ka karî tev serê Êzidiya de hatî çermisandine kete a dilê hunermend û dengbêjê di me de jî. Ema ama ke em bêjin ê miqedimandîn jî weke gotî hizn miqedimandine. Belê. Yanî em bêjin astengî Wek hûn bêjin li karê madîyan ve yanî yanî vî alî de wekû ji te re çêbûye ez karim bêjim gelek cara keleş li viya klîbekî çêkê û wekû hûn bêjin jê nedihat klîbê xwe derêxê wekû hûn bêjin keleş li viya çê stranekê tecîl bikê jê nayê çê stranê tecîl bikê. Ava wê demê de xemgîneke ji hunermend jî re çêbû bi rastî. Eger em bên lê binêrin û em bi duristî bêjin xemgînek dikeve laşê hunermend jî de dema ez bêjim te stranekê kar bikî ez karim bêjim tu di sê meha wê stranê re bî û ew stran tê kamil bikî tê awaza wê deynî tê Gotinê wê dirist bikî ez dema tu çî tu bêjî ema cihaz bû ez çim derêxim lê eger madiyan nebe tu çê bikî ew hingê weke xemgînekê çê dibê ez bawer im. Ez vî alî de ez bawer im yanî her hunermendekî Êzidxanê astengî jê re çêbûye lê destê wan sax bê. Her û her berdewam in ser karê xwe yê hunerî. Eger. Hevalê Dawid peyva te bê qurban. Em bêne karê huneriyê jî ew ne hemî şer tu bi çek dikî şer. Belê. Saet xweş. Saet xweş. Û karê huneriyê tu bikî şer. Wek hûn karin bêjin dengê xwe jî ev ê.